Ez hatim vira herî zêde guh bidim ser hemû gelê Wanê, berpirsyarê saziyan li dîwanê hişyarî çi digotin beraber in. Ji bo wê min xwest ez pêş de mafê axivînê bigirim. Niha serî de wan car diçine rojeva Kurdistan û Tirkiyê di cîhanê de ye, mesela qayûm e. Qayûm çi ye? Armanca qayûm çi ye? Armanca qayûm hikûmet, dewlet daxwaz dike ku Kurd xwedî îrada xwe nebe. Armanc daxwaz dike ku dest bide ser mal û milk. Armanc daxwaz dike ku Kurd li Kurdistanê Rojhilata Navîn modelekî nû derbike rojevê. Daxwaz armanc dike ku ew modele ra giştî biba neyê parvekirin, ra giştî tê negihîje vî modelê. Min berê hatibû ziman. Kurd dibêjin çi li Rojava em ê li hikûmet li Herêma Kurdistan dibêjin ki em Kurdistanê dikin baxçe û zeviyê gel û baweriyê. Armanca xayînê ev e. Wan kirin pirsgirêk. Pirsgirêkê wan ê pir in. Em vê derê rû biçûk saziyê me gelek saziyê me serlêdana wan e kir. Bidûn mirinê wan nom standin bin meclîsê razî hem Kenan Xurî re da û him jî dilexawînî min dan û dûr û dirêj anî ziman. Lê min tiştek fehm kir. Meselê Wanê ê aborî, sanayî, ê zîraatê hemû tişt bingehaya wî de dewlet Wanê pirsgirêk dibûne. Dewlet Wanê pirsgirêk dibûne. Hemû mesele dora têne ziman. Zaten berê vî 70 salî Wezîrê berê Şükrü Saraçoğlu çi gotibû? Rojnama min ev lê pirs dike. Divê ki hûn li vê herêmê çima weke min yatırım nakin? Divê pêşeroja vê nediyar e, min çima yatırım bikin? Kî herêmê Kurdistan e. Ev sed sal e ev ziyana zihniyeta berdewam e li meclisa min ziman. Ev zihniyeta nêguhartin pirsgirêkê Wanê zî ê Kurdistanê zî çareser nabe. Na şêwirmendê Serokkomar çi got? Ew gelek gelek girîng e. Mehmet Uçum her hefte tiştekî dinivîsîne. Carê tiştek nivîsan got ku dewleta Tirkiyê dewleta netewiyê Kurdan e. Mêze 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 mêze. Dewleta Tirkiyê dewleta Kurdan netewî ye. Ew dewleta Kurdan netewî heye lê Kurdan nas nake. Nivîsa wî paşê çi ye? Dibêje ki Sedem teror e, encam qayûm e. Kerem kin, kerem kin siyaseta qayûm ne işte. Sedem teror e, encam qayûm e. Gelo hevala me tiştekî pirs bikim. Eger dewlet bixwaze, eger wezîrê karê hundir bixwaze li Kurdistanê bi milyonan êk dibêne ez kurdewar im. Zaten ewna terorîst in giştî ne wisa? Ewna giştî cudaxwaz in, bölücü in zaten. Hewce dike ki îla li partiyekê rêxistinek re bo endam bibin. Na. Ji bo wê ew dereweka mezin e dibêjin ya. Vana işte dozê wana heriye. Cezayê wana heriye. Ji bo wê çima mirovekî wek derveyê rêxistinên derveyê nizam bên partiyan in wek em bên partiş in ewna nekine namzed. Ne hewce ye. Dewlet bixwaze kîja Kurd kana wê re bêje tu zaten dibêje tu terorîst î, tu cudaxwaz î. Birêz Mustafa Avcı çi bû? Li wezîfe girtin ku hatin em dir na demek armanc em nine. Ji bo wê armanca xwendkar bi eşkere vekiriye. Tiştekî din sibê êvarê dibêjin ki soz ya milet e ne wisa. Berê Menderes digot niha jî Erdogan dibêje. Dîsa li îqtidarê gerek em jî wira bêjin êdî bes e soz ya milet e lê ew dibêje. Lê sandiqê de soz derdikeve îrade derdikeve wî nas nake. Ev çawa bi? Dibêje ki em li hundir li derve biratiya xwe, aştiya xwe, yekitiya xwe pêk bînin. Ji çi re dibêjin hevalno? Ji Kurdan re dibêjin. Em yekitiya xwe, aştiya xwe, biratiya xwe pêk bînin. Ev çito yekitî ye? Ev çito aştî ye? Wir dibêjin li hundir qayûm tayîn dikin, li derve sibê êvarê rojava bombebaran dikin. Ev ne siyaset e. Siyaseta dewleta Tirkiyê di mesela Kurd de, mesela Kurdistanê de xetimiye. Bi rastî xetimiye. Eger nexetimiye, şaş nebin ser. Ma û çima yê dibêje dewleta Tirkiyê dewleta netewî ya Kurdan e? Ma dibêje teror sedem e em bêjin qawîm encam e? Na. Ne dixeme bigirin, ez car dibêjim ne dixine bişopînin, xetimîne. Paşê ez dirêj nekim, banga me ev e, banga me li gelê me re e. Li gelê Wanê re, li gelê Kurdistanê re em xwedî îrada xwe derxin. Mesele birêz Zeydan, mesele hevserokê me nin in. Mesele gelê me xwedî îrada xwe derdikeve. Ê gotineke axiftinê xanî berê me wî dihanî ziman ya din banga me li gelê Tirkiyê re. Eger hûn azadî dixwazin, eger hûn demokrasiyê dixwazin, barê azadî û demokrasiyê li Kurdistanê, li Tirkiyê, li Rojhilata Navîn li ser milê gelê Kurd e. Piştgirî bidin gelê Kurd kerem kirin. Tenê çepik lê nexin gelê Kurd ji barê azadî û demokrasiyê dikişîne. Sisê wî girîng e dûrî Tusye, Tusya serokê wê peyameke girîng belav kir. Peyameke girîng belav kir got ki êdî wî got yanî Tusye got ki bertek da hikûmet got hiqûq tune, rojnamevan têne girtin, siyasetmedar têne girtin, qayûm têne tayînkirin. Vê em qebûl nakin. Ji bo vê banga me li gelê Tirkiyê re, li gelê cîhanê re, li Tirkiyê re, li gelê me re jî bira piştgirî bide Tusye. Hikûmet êrişa Tusyeyê dike. Dixwaze ew wê derheqê wî de zaten wek divên soruştirme pêk anîn. Ji bo wê li ber şaredariyê sibê saet 11 êvarê heta êvarê pênca bi seda bi hezaran ne em 10,000 bên berhevdin. Çareserî ew e, ew ê ji me gav bavêjin. Zor sipas, serçeva mala we.